Li her cihî lê bin rêz û silavan qebîl bikin. Berêzan ji bernameyê derbirîn ez Hatî Samî dê digel hev de bim. Hêjan, di nava senterê parêzgeha Duhokê de me babetek bi we hilbijartiye ku ew jî girîngîdan bi pertûkê. Genc ev rike çend girîngiyê bi pertûkê de. Em dê gerhanekê di nava senterê parêzgeha Duhokê de keyn bizanîn ka carê gencê me dê çi bêjîtin bo vî babetî. Hînên berêz bila bîneriya badînan sad bikin, ferman. Xwendina pirtûkê çima fatê de ye? Xwedê xwendina pirtûkê wek bi îngilîzî dibêjin development yanî tenmiyeyî. Ev developmentan dihêle ku însan pêş keve û daxilê xwe texyîr ke û dihêle ku ew meroveya bibe şexsekî dî piştî salekê, du sala, sê sala. Nûka ku min hizra xwe kir ez rajim vê kitêba ha û niftirid ev ya hizirkirina nerînî ya İbrahim Feqî min bi Kurdî xwende wele min Erebî xwend. Îhtîmal e piştî 4-5 heyvekî dî tesîrekê li min bike. Di laşûrê min de ev kitêb kete laşûrê min de. Rojeke roja min şûlek dît ez bi wî laşûrê xwe ez wî şûlê han kar înim. Taban em dibêjin wekî kitêb tesîr nûkel me neke. Bes ez dibêjim gelek e. Piştî du sala û sê sala û çar sala jî îhtîmal e her tesîra vê kitêbê de hebe. Belê yanî tu kîj govarê an bijîn pertûkê gelek dixînî? Xwedê ez yê yê iqtisadî gelek kêfa min hej jê dikim yê teswîq û yê tenmiyê. Tenmiyê di mawarid beşerî ye. Û her ez berê xwe bi kitêbê îngilîzî ve dikim tu zanî te mektebe jî gelekî kitêbê îngilîzî dihên fêrbûna zimanê îngilîzî. Ez hez dikim Wan kitêbên îngilîzî bixwînim ew ê sanayî dît. Yanî dê te zimanê te tu fêr bibe bi sanayî. Û ez gelek cara dirim govarna dixwînim û cerîde, mecelle yê bi kurdî jî û yê erebî berê nûke Sewt el Axir hebû min dixwend. Ev roj jî cerîda ev roj jî ez wê dixwînim carna xeberê halê hazir ez nas dikim yanî bîka çi weda yanî û ez gelekî hez dikim min û alim berê xwe bi kitêba vekin min wexta ku tu racî kitêbê mesela tu racî kitêbekê tu wisa tu racî kitêbê tu wisa tu vedikit ew kitêba tu wisa tu vedikit te dibi hevalê te Yanî wexta tu perî tu dixulipîne ev kitêb tu dihise hevalê te ye. Ez dibêjim gelek alim halê hazir berê xwe bi Facebookî û yê dî vekirine û kitêba ji elektronik dixwînin. Çend bi çend bi ev ew kitêbe nabe hevalê te. Bes sehke ev kitêba di mekteba te de bit û tê te re bit û perî tu wisa diqulipîne tu hise ev hevalê te ye ew wekî heval wan. Îcayê min dibêjim ez gelekî dibêjim min û werine mekteba û govara destî rajîne û govara bi destî bixwîn, xeber bi destî bixwîn, malûmê bi destî bixwîn ew e tiştekî gelekî te hez dike û ew malûme bêtir dikeve zêhnê merovî de. Pitir xelk berev kîrê veçûye. Pertûkê yan di wan sayte de hiştin. Rastî ew sayt bûne rêkek bo me ku pertûkê di me pitir bêne firotinê. Wextê ew kitêbekê dibînin saytekê de hatiye belavkirinê hez ken bixînin. Lê dest avinê neşên xilas ken bixînin. Dihên li kitêba ya kitêb gerîn ya la per. Ji ber hindê ew sayt bûne sebeb ku em şên pitir rewaca kitêbê berfirehtir bikin û pitir kitêbê te firotinê li def me. Belê yanî bi gavê li defa çi pertûk heye yanî? Bora pitir bodînî em çap dikin werdigerîn. Ser zimanê bodînî û kitêbên erebî û îngilîzî li def me hemî hene û hemî jî ew in ku ew ê pir firoş li alemê xirê hemî têne def me em li virê difiroşîn. Belê, piraniya we ew ê tên qesta hewe dikin. Belê. Navxweyî ne eger em evê bi sêr Ekîd e, hemî cihêlên me navxweyî ne navbeyna emrê 18 salî heta 35 salî de boro bitir ev emre tê di wan kitêba dikerin yê di bodînî boro bitir ji nîga îngilîzî û erebî. Ji dervê welatî. Dervê welatî gelek daxwazî li ser heyîn em hinde cara bi rêka posta bo firê dikeyin bi rêka Facebookê kitêbên me dibînin em bo firê dikeyin ji derve. Em van biradera ji wergihên bira tu çawa nî? Belê ser çava rêz û îhtiram ya da seran ser çavê min. Çi pertûkê nike bazar dike û ku tu bikirî? Belê ez bi xwe li vê re hekar dikim. Belê bes gelek tên bazar dikin û dikirin. Belê pisyara te divêt araste bikey. Yanî pisyara min ew e carê vê gavê ew kesê têt pertûkê dikirî piraniya wî genc e yan jî bijîn yê dan emrê ku xwendeva bî. Genc e, genc vê dimahiyê pitirî hemiya dixwînîtin. Bi dilî her kesekî genc dixwînîtin. Vê yê pîr jî dixwînin bes kêm axleb ew in ew ê kîtabê qedîm dibin. Xaseten vê dimahiyê bi zava wergêranê ya zor bûyî gelek kitêbê wergêrayî dixwînin. Pertûka dixwînin wek roman, wek hozan. Babetên edebî piraniya wan babetên edebî têne serfkirin di ev me. Belê baş e xweşiyeke di bazarê pertûkê de heye? Gelek ya xweş e Seyda. Bûyî ew ê bizanîtin. Ew ê bizanîtin. Egê nezanît hindî tu bibêjî gelek bi zehmet e tê bigehît. Wekî çawa yanî bo nimûne? Bo nimûne Seyda heke kesek bizanîtin hindî em bên behsî mifayê pertûkê bikeyn, girîngiya pertûkê bikeyn, Bêj deyne xwe kirin ka çenda giring e, her kêm e bi dûmahîk nahêtin. Bawer bike yanî wekî hemî dizanin avakirin û serkeftina her komelgehekî yekê ji mercê pêşkeftina we ew e ku pertûka bixwînin. Pertûka bixwîne. Bila nebije ez kirêkar im, nebije ez amil im, kesekê sade me ne. Pertûka bixwîne bila te çi bawername jî nebin. Her çi nebî di dinyayê gehî dizanî tama jiyanê dizanî ka çawa ye. Ka çi gelek kesê di heyn meselen dibînî şahida hey bawername jî ya hey qonaxa xwe xwendinê xilas kir kuliya xwe bes dibînî sifra me'lûmat li defnîne bû mutalaa xaricî nekiriye pertûka naxwînîtin. Ya wî hemî tişte bes tişt wî ve bît şahadekê bîne derê bijine evî diktora îne der meselen wan evî çar sal kuliya xwe bi dûmayîk înay nû bes ev hedvetin. Ev e yekî ji wan sebeba belê. Bira tu çawa nî? Baş î? Selam bira. Selam. Ev tu çi dikê nûke? Xwedê min pertûkxana heyla kirê. Ez hatî min dek pertûka bi xwe lê bikirim bo firotinê la kirê. Yanî tu ji vê rê dê beye akirê bo firotinê? Belê. Baş e bazar li akirê çawa ye pertûkê? Xwedê baza zûrê şire. Çunke heta roşenbîrê me û dezgahê roşenbîrî li Akrê û kirîna heta rojnamê ji nebe kitêbekê an govarekê zor kêm in. Çendîn dezgahê roşenbîriyê me hên yek cerîde li min nakirin. Ne bo bes mexseda min bû were bes bi wan he. Yanî kewate tu dibêjî girîngî lanê rewşenbîrî li Akrê kêm e? Zorê kêm e. Ji lanê kê ve? Yanî li Akrê qezayeke hunde û mezin rojê 30 cerîdê ev rûbên an pênc cerîdê xebat an her rojname ku dî. Yanî pitirtirîn rojname li Okrê têtin û kevê govê ev 34 e. Çunke ez wekîlê wê me li Okrê. Çi çi dezgah nayne bikirin. Baş. Heger em pirserekê nava wê nivîsîngehê de bikin ya ku tu tê de kar dikê ya kirîn û firotina pertûkê. Bazar li defteyê çawa? Xwedê bazar ber vê qeyranê sist e. Amê sist e. Bes pîç pîçe ya ya berev başbûnê biçîtin. Çunke ew tiştê di nav kitêbê de ye ne di nav sayîta de ne di nav televîzyonê ne di nav radyoyê de niye. Çunke kitêbê tama xwe heye vexwendinê. Baş e ev pertûkê di vê gavê te kirîn û tu bibeye Akrê. Daxwazîn e ser yan tu dê bey ku li wê rê wekû erşîfek danî? Xwedê vê gavê ê gavê gavê bes daxwazîn e. Bes daxwazîn e. Mesela tu bey danê wê rê zûra kêm bûy. Bes daxwazî ez ê hatîm. Nîne bi qesta pertûka nakin. Bes ew kitêbe ew li qutabxanê tête xwendin û yan jî dez kuliya û kulîja wan tête xwendin meada nayête xwendin navsîkê de nayête firotin. Yanî tu dibêjî xwendkar qesta pertûkxana naket ku pertûkê bixwînî? Gelek geleka kêm e. Îlah kabirek rewşenbîrê bît mesela qesteka bi zavekê biket cerîdek tiştek bête danan yan jî dikanek bî cerîdek pê bide dest ne ku ka bête kirîn nayête kirîn. Baş e tu dibînî eger ku Ev saytê pêşkeftî ne ku enternetê di nava torên enternetê de dibelav ku xelkê hema qesta van sayta biket û bi xwe pêzanî wergirtî yan jî bîne hema naxînin. Pêzanî nîne naxînin. Rastî enternet bi karekê bi xwe enternet bi karek gelekê baş e bes bo me ya xirabiya tê kanîn. Xirabiya me jî pitir e. Îstîfadeka baş em lê nabînîn. Bes bi şêweyek xirab lê tê kanîn. Bo xwendina kitêban rastî xelkek vêgavkê mixabin yanî berê xwana dite xas yê dînî yê kêm kêm ya li ser hey. Yanî mixabinî kîtabit pertûkxana da yanî toz digirt û xirab dibin cildê wana jî yanî bergê wana pîç dibin kes zîbzî yanî berê xana dite mixabinî. Tu dibînî ku saytên înternetî ne xelkek naxwîne. Xwe xelkek gelek naxwîne dubare pitir jî bigavê ser Facebook û keyboard dixwînin evêt ku elektronî dixwînin. Xwendina pertûkê, bo nimûne vî gavê ev pertûkê destê te de. Mamostayê daxwazî ji te kiriye ku tu pertûkê bînî yan jî bo mifayî tu hatiye pertûkê bikirinî? Ne, bêguman her pertûkek tu bînî tu daxwazî jî dê ji te yê te kirin û bo mifayê jî bes ya min behra pitir bo mifa ye. Wekî çi tiştî? Yanî bo nimûne çi mifa di van pertûka de ye? Yanî tiştekî bêjim çawa Meîdê mirovî pêdivî bi xwarinê heye. Hosa mêşkê mirovî jî pêdivî bi xwendinê heye ku pertokekê tiştekî de ew pertok xwarina mêşkî ye, xwendin xwarina mêşkî ye. Yanî ku tu dibînî ku pirî zanyarî ye, pirî. Belê, belê, belê. Pertok xwarina mêşkî ye yanî. Ne çawa gedê mirovî pêdivî bi xwarinê heye, hosa jî mêşkê mirovî pêdivî bi xwendinê û pertoka heye. Belê baş e em pirsiyareka bêjîn gencatî bikin. Gencê me vê gavê berê xwe daye pertokê yan jî bêjîn xirp torêt enternetê ve dimijîlin. Xwedê heta hedekî baş e bes mixabinî ve be heta noke behra pitirê gencê me bi saytê enternetê ve û enternetê ve dimijîlin hema. Baş e tu dibînî ku saytê enternetê jî asankariyeke bû ku zanyariyê bi xwe bîniye Xwedê her tiştekê tu baş bi kar bînî mifayê xwe yê tê de heye. Yanî heger enternetê jî tu baş bi kar bînî bêguman kitêbê te hin enternetê jî de bi şêwê PDF tu şê download key bîniye xwar û tu şê li vêrê jî bes heger tu kar neyînî eve dê bi te mişkîl e. Xwendina pertûkê bi gavê ev awa bi tenê em li xwendingeha dixînîn yan mektebê di vî şêweyê jî nivîsîngehê di vî şêweyê jî ew in ku tu bihê fêrbûna zimanekî lê werbigirî yan zanyariyekî werbigirî. Rast e wala xwendin Hema çi pertok bitin ya bi mifa bo her kesekî ku bixwînitin. Qutabxanan li qutabxana jî ya baş em re bixwînitin û li ji derve jî xwe bixwînin. Min her dîfî dimîne dîfî kesî dimînet ew ê bişitin xwe pêş bêxitin rêka kitêba ev nûke jî bara pitir dûka me gelek dezgeh û tiştê tayî nevekirin ku mirov pitir ilmê xwe pêş bêxînitin. Rastî gelek gelek baş e ji bilî qutabxanê jî mirov Derkevitin, kitêba bixwînitin, yê di mekteba tişta ku pitir bizanitin, şêwê xwendinê ka bi çi şêwe tête gotin, bi çi şêwe bi çi şêwe jiyan çi şêwe berdewam e. Belê, nûke tu van pertûkxana çawa dibînî? Baş e, xirab e, heke xirabî çi xirabî ye, heke başî bî jî çi başî ye? Xwedê ekîd ya baş e, çunke pitir Mirov pêş dikevitin, ev kitêbxane tiştekî dî nîşan mirovî didin, ilmekî dî nîşan mirovî didin, berev jiyaneka dî diçitin. Çunku ne ew xwendine bi tenê ew e ku mirov qutabxanê dixwînitin. Ku ji derve jiya hey wekî va kitêbxane hatine vekirin Duhokê de mirov şêtin gelek xwe pêş bêxitin va kitêbxana de gelek baş e ya şûnve dibînim. Yê teyn yanî girîngiyê pê den bes pa ya kêm e rastî geleka kêm e. Çunkî ew rastî ew girîngiya pê tê de dan ku li mekteba ku tu bêjî bi hindê geleka baş e. Ferq eşya medresê çunkî ew qutabxane tê de xwendin ekîd an îcbarî ye an jî daxweşiya merhelê xilas kedin. Bes ew xwendina tu çiye mektebê bixînî tu bi xwe bixînî dê pitir fayde jê bînî bi hindê ku ew tu li qutabxanê dixînî. Tu bi serişte bikin tu xwendkarî? Belê em min ya xilas kirî. Te xilas kiriye. Çi wextê te de ku te berî xilas kiribî tu mamostayê daxwaş te kiriye ku tu pertûkekê bû bînî ku dê nimirekê te te de? Nexêr. Ev daxwazî ji te nabî? Nexêr. Baş e ev daxwaziya me gelek cara gulê bûye ku hatiye kirin ji layanê mamosta ve bo xwendkarî. Ku da çi hind nimira bide te xwendkarî. Baş e tu li gel vê çendê? Nexêr çikî ew tenê bû qutabê de bi xwe dereca pê bînîtin. Ne bi hinde ku faydekê jê bînît an xwendineke xwe ricî bixînîtin. Ekîd ew tenê bi hinde de qutabî nimirekê dest xwe bînîtin. Bi gavê tu xwendin gihandan, pertûk tête xwendin. Heman dem jî de me pertûkê di bazirganî jî hene. Carê gencê me pitir girîngiyê kî ji kide? Ya bazirganî yan jî bijîn ya hikûmî? Destpêkê ew pertûka hikûmî ye va dihêtin pitir ya girêdayî peyrawê xwendinê ye. Tiştekî sirûştî ye jî qutabî hemî gava ji peyrawê xwendinê direvîtin. Yanî sirûştî ye ku ew tiştê li ser mirovî ferz bîtin, mirov dê xwe ji vî tiştî dete paş, dê penayê bete dev pertûkên dî, pertûkên giştî. Belê. Belê baş e bo çi dê xwe ji pertûka bijîn ya hikûmî dete paş ya ku bijîn îcbarî bî ji ber çi? Çi çi metirsî tê de? Metirsî tê de nîne bes tiştekî xwazî ye di sirûştê mirovî de ye. Mirov wesayê ava bûye her tiştekî li ser wî Ferz bîtin ku bizanêtin ezmûnek taqîkirinek re li dîv re hey dê xwe ji wî tiştî dete paş. Belê. Baş e eke em pirsiyareke dîtir jî bikin, vekirina sayt di înternetê çi kar digirin pertûkê kiriye? Tu wekû gencek çawa dibînî? Pitir heger tu pertûkê bixînî dê tu rêka saytê de xînî yan jî bijî çiya mektebekê bazarê pertûkekî kê û pertûkekî dest xwe bidî? Bi xwe xwendina pertûkê çi nagihîte pertûka eva wekî dibêjin mecled eva kevin. Çimkî tameka taybet heye. Lê ji ber nebûna demê, ji ber nebûna cihê guncay mirov hemî gavayê li dewamê yan yê bikar e, dê penayê bete saytêt elektronî an pertûkêt elektronî bi şêweyê pdf wan dê xînîtin ji ber nebûna demî. Lê eger dem hebîtin hemî gava pertûka dî baştir e. Ê babetê me jî li ser xwendina pertûkê ye. Carê em bijîn wekû genc girîngî pertûkê tête dan yan bi tenê borandina demî ye? Xwe girîngiya xwe kîtiye hey bes pa herêk şêwazekî dixînîtin yê hey romana dixînît hey çîroka yê hey ji herêk derbirîna xwe ka dî hizira wî şiyanê tî ka çawa dixînîtin bes barabtirê ya kêm e. Baş Eynî jin kêm wa tê de. Baş heke em evê pisyarê bikin te çi xwendin xwendiye te çi qonax xilas kiriye û heger te xilas nekirbî jî tu wextê xwendina seretayî de em vê pisyarê bikin bêjin mamostayê daxwazî ji te kiriye ku carekê tu pertûkê bibey da ku nimrekê bide te de. Min xwe peymanga hunerê peymanga teknîkî ya xilas kirî. Ekîd ev pisyar her ye hey barabtir li seretayî û navincî jî ye hey pay nika boye bineret ekîd ya hey dê nimrê te zêde keyn an raportekî bîne bes ya hey ev tiştê hey kitêbê bîne dê nimrekî dêne te ya hey. Bi ca ka kitêb ser çi babet bîde û dîfê babetî dimînîtin. Hatina sayta û berdewam di torê komalatî de tu bêjî bûye eger ku xwendkar êdî neçît bijîn pertûkekê bixwînîtin hema bi rêka saytî bi sanayî te re şîna ku biçît pertûkxanê bijît ka li pertûkê bigerî filan kêşik ya pitir zanyarî ye bijîn eva di saytî de yan jî bijî tu biçî pertûkxanê wergirî. Ekîd kitêb pitir e çiko berfirehiya be baskirî sayt dê Manşeteka kêm an yanî tiştekî kêm e ne wekî kitêbê kitêb girtî ekî 40 para bidire an saytî ne hemî di gelek du sefhayê ne girtin bes ya baştir me vê gavê sayt çinku hemî genc û afret yanî barabitirê internetê venû kedat negirêdan ekî faydê saytê ez min pitir eşnike ji kitêbê. Berezan boçûnê cuda hatin wergirtin derbareyê bernameyê me hin ji hawlatiyan behs li wê çendê dikir ku xwendina pertûkê evrike li bijîn parêzgeha Dûkê kartêkirina înternetê ye li ser van pertûka ji ber ku hatina saytan bît kartêkirin li texa xwendevanê pertûkê jî kirbî. Bîviya wê çendê em şabîn xizmeteka ciwan pêşkêşiya wê nêja û xweş tivî bikin. Rêz û silavan qebûl bikin bimînin şad û bi xatira we.